ما مستتشتكو از مرختكم فكرته نها يا هري مهم عاجل لبيشيامه البت اف بيواجويا لتركيا وباكوري كردستان هي پیوا گریدای البته روجاوی کردستان سوریه جی هست پیشکتنی پر گرینگ چه بود وان روزین داویده لروجاوی کردستان هست کی کو پیش دا هاتبو آمده کرن چه وکو هاتبو یعنی حاضری هبو او هیت چو شامه هفدیتن چه بو چه نبو انجام چیه چقاس کفش بو ام دزانن لی آنها حال حاضر تشتکو ام دبینن چقاس راست نزانم اما ختماندن کی خویات که لترکیه دوی پیواجویده جبرکو هری داوی لگوری پلانی دویابو همی حبسی سربست باهاتنا بردن قنبه مروین دعوا کرد و کردستانی سربست باهاتنا بردن مروین دوزا پککی هاتنا گرتن سربست باهاتنا بردن اما هم دبینن تیدا تونهه دوان آمده کاریان دا تونهه پیشنیاز AKP هاتı bu ama dedeka davide vekşandın. چیه مسئله چیه AKP چما خواهد گران کریه دولت باخچلی چما خواهد گران کریه اپراسیون عسکری جی لالیه کیدن yani ya براستی جی دوی مرو دو آلیا و مسئله بنرخینه یک جالی تفگیرا کرد و کو امبیجن 27 مجداره ده برنامه خو 27 سبات ده برنامه خو برنگه کی باوی کی استراتژیک جدبه برز عبدالله جلال aşkere kirin. Banka açtı ucvaka demokratik. Banka ki stratejike ucbo peşeroja tevgera Kürtçi nakşe ki nişandıdı. İcaj Ali dinci embejin kriyarın devleti. برنگی عالی دولت وقتی خواستن که هم گاوان به آوتن لی فقط از هر دیا به هر گرین آدم بگمان گاوا مرو پیواجوی کی دفکره بگور پیواجوی جهانی یا که حتی نوهاتیه چکرین یعنی او ازمونین کل کرده و دولت ترک هاتیه چکرین دولت تشکیلیه tevger tiştekiriye, devlet tiştekiriye, tevger tiştekiriye. Bir avayı embejin bu gor bazariye ki, nakşeye ki hevbeşmeş yani. Ama bende var yen civaki usane mi olsa? Az bejim yani lenuha tiştekiden xuyadı ki. Ev pevajo, naş be pevajoyen din yenli Türkiye ve Bakırı Kürdistan'ı hatiye çekirin. O her var naş be pevajoya din yen cihaneci. Çıma yani biraz öcelan gava her dumahi de despeke davetin. Çibu god pekke misyona xu tamam kiriye. Bu her var şerri çektarici ve embejin revre bazeki tekoşna siyasi hatta nuhadat ebkar alin le ev revre bazı nuhav peve edi peyusna ki Kürt bevirengi bkarbinin yani revre devlet gav baveje naveje baveji naveji bir seri xwayet stratejike yani tamam. Evya bir yareki stratejike pişti ve bir yare pişti ve bange yeku esas ve bir yare ciban yana pekke bu xubu o pekke pencu hafte Gulane'de kongrahu berhevkir icad tişteki denci mesela eğer birasti ev pevajoyen kul cihane hatta nuhat çed bu yancı ev pevajoyen kul Türkiye hatta nuhat çed bu melebner yana devya bu kongra pekke çenebe çıma çenebe çünkü devlet ne erişti Arabistan'dan devlet ne yek gavek avet zemin tüne bu lehember ku zemin ji tüne bu Pekke kongra xu berhevkir biviyavayı peyam ekijda. Peyam ayı çi bu? Digot her çi biki. Biçi avayı tev bigeri. Ezil ser biryara xubum ser esas xu ezil tev bigerim. Jibo ku ez kongra xu bicivinim peyustiyamın tetüneye. Peyustiyamın gavetina tetüneye. Et karım gaven xu jibavim. Nuhaji kanaatamın eveku jibo biryaren kongre xu pek bine pek dest bi xebatê xwe kiriye. Hatta dawiyê jî wê bi gor biryarên xwe tev bigere wê xwe ji bo pêvajoya nû ji bo têkoşîna piştî fesehkirina PKK û çekberdana PKK rêw rêbazê xwe ji nû ve wê çêbike. Mamsa tiştê tu dibêjî rastin wisa bû lê dewletê dîsa jî hêsaniyekî derxist Rebera Pudisa jî
kari tevli kongre be peyame xwe edi bi rêya cihan de devleti rê vekir ku ji bo kongre çêbe ew laliyekî ama herî dawî duran kalkan dibêje ev biryarê ku me girtine girêdayê hin şertan e devleta Tirkiye ger gav navêje ev biryarê ku me girtine wê wisa bimînin nakevin meriyetê duran kalkan tiştekî din ya balkêşî dibêje meriv hevpeyvîna duran kalkan divê ji serî heya binî bi hevre girêdayê bixwîne mesela tiştekî din li wir dibêje ku ev pêvajoya niha ku hatiye destpêkirin bi rengekî demokratîzebûnê vegirê dide yani eger peşketin li layê demokrasiyê de ji alî demokrasiyê de çênebe ev rêk û pêk nameşe ji bo vê demokratîzebûn ji bo hemû civatê pêwîstî yek ya dide jî cîkî dibêje ku em ji bo devleta Tirk gav bavêjî ku tiştê ku em dibîzin dibêje ku li bendeyê ku çekberdan were temam kirin hatta raddeyekî dibe em wê jî fehm dikin hatta raddeyekî em wê jî fehm dikin lê feqet bi civat hemû kes jî bizanibe ku eger demokratîzebûn pêk neyê û bi vê demokratîzebûnê jî çareseriya pirsgirêka Kurd ji alî civakê ve hemû awayekî giştî bi rengekî neyê piştgirîkirin yan jî ji bo gavavetirê dewlet van helwestana bi cînê de ew ê bi ser nekeve yani ne ku wek şertek datîne pêşiya dewletê dibêje ku ji bo pêşketina van xalan dibe devlet berpirsiyariya xwe bicî bîne hatta raddeyekî belkî derengmayîna wî tê fehm kirin fakat piştî raddeyekî ew nayê fehm kirin ev ya jî tabî gelek sedemên wî yani meriv nikare ji hev girê bide çima çünkü îro li Tirkiye bi qasî misqalî zerre vê gav jî behsa demokrasiyê mirov nikare bike yani ev ya nayê wê mehna ku ve operasyonel hemberî Kurda rawestî wê nizanim Kurd karibin bi hêsanî kongra xwe çêkin nizanim çi xebatê xwe siyasî çê bikin hatta war jî bû yani li Dêrsimê ji bo bîranîna her du şehîdên PKK lû rêw resmekî çêkirin parêzgerê Dêrsimê dijberiya wî kir li hember vê yekê Wezareta Navxwî wî ji kar girt yekî din avêtûrî falan bêvan fakat ev ya nayê wê maneyê ku her tişt Tirkiye çareser bûye li Tirkiye tiştek çareser nebûye vêgav li Tirkiye ne ji alî demokrasî ve ne ji alî hukuk ve ne ji alî em bêjin yasayê ve ne ji alî karanîna parlamentoyê ve bi çi awayî ve tu gavek natiya ve çima navêjin astengî çi ye nakokî heye navandı çima nakokî heye em bêjin aliyekî vê pêvajoyê di nav dewleta Tirk de em bêjin aliyekî MHP bi MHP pêşeroja dewletê difikire yani ji pêkat ew tiştên ku li rojhilata navên bi taybet piştî şerê İsrail û Filîstînê em bêjin Hamas û İsrailê dest pê kiriye Hizbullah û İsrailê dest pê kir ji bo pêşeroja Tirkiye xeterekî mezin dît çima rojhilata navîn ji nû ve tê sazkirin û di vê sazkirinê de jî destê dewletê nexurti çima nexurti ji ber ku bi Kurdara dijmilatî dike nexurti ji ber ku bi Kurdara şer dike nexurti hat xwendin ku eger Kurd û Tirk bi awayekî lehevkirinek nabên awan de çê nebe ji bo Tirkiye jî xetere belkî ji bo hemû rojhilata navîn jî xetere yani şerekê ji Iraq û Sûriye zêdetir xirabtir û mezintir dibe ku pêk were vê xwendinê ve gavekî dan dest pê kirin bi rengekî çûn İmraliyê ku ez qenaatam ne o ku jî beriya van tiştana bê axaftin gelek demekî dirêj bi İmralî dest bi peywendiyê kirine û li aliyê din ya destlatdariyê jî Erdogan bi xwe jî tevlî daxilî vê nêrîne bibe jî garantiyekî din jî dixwaze ew jî dixwaze ji vê pêvajoyê îstîfade bike û destlatdariya xwe bi rengekî mayînde bike
Yani jbo destlatları ya xujî garanti dixwaze piştî vê pevajiyê jî belkî hin garantiyan dixwaze. Yani tena serê xwe ne wekî ewa bekayê dewletê difikire ya din jî hesabekî wanê din jî heye bi qenaata min. Ew jî çi ye? Hê jî li pey dek û dolaban e bi taybet ser Sûriye. Yani niha mesela bi Trump re telefonê re axivîn. Piştre peywendiya xwe gel İsrailê bi rengekî ji nû ve çêkirin. Dest bi hin bazariyan kirin. Dûr de hatta hat gotin ku bi awayekî eşkere ji Trump re teklif kirine ku dibêjin başûrê Sûriye bi aîdî İsrail bi her awayî ve û bakurê başûrê Sûriye bi her awayî xwe ve daxilî İsrailê bi İsrail bi kontrolayî bike bi emnayiya xwe jûr bigire lê heman tirs û fikar ji bo Tirkiye jî heye ji bo yekê jî divê em jî bakurê Sûriye kontrol bikin. Tabii divir de tiştekî din heye gava İsrail Sûriye bi gor berjewendiyê xwe kontrol bike ew tişta ji bo cîhanê xeterek çênake. Çima çênake? Çünkü lûr rexistinên terörîst û cihadîst û falan bêvan nikarin xurt bikin yan jî ji bo cîhanê xeterek nû derxin olê. Lê feqet heman tişt Tirkiye li bakurê Sûriye çêbike yani ew kontrola hêzên destlatdar yên cîhanê bidin Tirkiye ew ê lûr axekî ku ji bo hemû cîhanê xetere be ve terörist afrinî yani tiştên ku li Afganistanê tiştên ku li Pakistanê di dema xwe de çêbû hatta raddeyekî tiştên ku em bêjin li Iraqê çêbû ve heman tişt li bakurê Sûriye jî çêbe. Ji ber vê yekê li hevkirinek navbêna wan de tune ya din jî İsrail vê tişta ji bo pêşeroja xwe jî xeterî dibîne. Piştî vê yekê eger bi rastî Erdogan bibîne ku tiştên ku dixwaze li rojhilata navîn bi taybet li Sûriye pêk bînin nikare çêke dibe ku bi rengekî din hin gavên din ji bavê yan jî dibe ku hêzên destlatdar yên din yên Tirkiye yên di nava Tirkiyeyê ve piştî raddeyekî jî bêjin raweste. Pêşeroja Tirkiye ji pêşeroja AKP pêşeroja Erdogan mühimtir e. Dibe ku van tiştana çêbî yani hê ew nakokî bi qenaata min navbêna wan de bi dawî nebûye. Bi dawî bêguman eşkere nakim vê tişta li derve nayê axaftin ama êdî dewlet bi rengekî biryara xwe dayî ku eger li rojhilata navîn bi rastî jiyanekî nû tê xwestin ji bo wê yekê li hevkirina Kurd û Tirka esas e ser wê yekê jî dikarin hin gavan bavê ji neviya meriv ji ku derdixin yani him partiyên ku dijberiyekî tund vê yekê dikin li wan dinerî partiyên bi rastî jî hinde xurt nine yani Piraniya Tirkiye vêgav Piraniya Tirkiye hatta AKP'yi bi xwe jî piraniya wan piştgiriya vê heyamê dikin ev tiştê ku em jê derbas bin piştgiriyayî dikin ê ku nakin jî tu bandora wan ser vê yekê çênabe yani nikarin pêşî li vê yekê bigirin yani ez dikarim bêjim belki rast tamamî naxuye ama piştgiriya siyasî ya vê heyamê ji piştgiriya 2013 û 15 zêdetir e ber bi pêş ve çûye fakat divir de Kurd ve biryara xwe pêk bînin. Kurd ve bi gor stratejiya xwe ya nû ya vê heyamê tev bigerin. Ew jî ve devleta Türk mecbur bike. Çima mecbur bike? Çünkü devleta Türk hatta nuha gelek tişta sud verdi girdi. Çi bu? Jixura şerê çekdarî ya Kurda ji bo her tiştê xwe weka sedem nîşan dida. Ji civakê re jî sedem nîşan dida. Yani xizaniya gelên Tirkiye digot sedemayî terörizme qewsê dibêjin bigot nêwan. Ji xeynî xizaniye yasa û kanûn bi kar nedaniya her carê ji bo ku Kurda karibe bi hêsanî têxe hepsê gelek tişta dikir lê çi bû digot sedem ev e eger em vê tişta nekin xetera Tirkiye beqayê Tirkiye hincet lê niha ew tişt wê ji destê derkeve ya din jî nakokiya nav Kurda jî sedemek mezin ev bû yani Kurd nakokiya xwe ne dikarî bûn çareser bikin
nakokiyin navxuyi yani ya tiştê ku em bêjin hem li Rojavayê Kurdistanê bandora xwe ser pêşa Roja Kurda dikir, hem li Başûrê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê. Rast e ew heweya sar a siyasî di navbera rêxistinên Kurdistanî de qismekî mezin rabû. Îjabana hemû destkeftiyên Kurda jî bê bixure biparêze. Eger destkeftiyên Kurda bixure bê parastin. Eger têkiliyên navxweyî Kurda divê heyamê de baştir bibe. Eger li Rojavayê Kurdistanê bi rastî jî pêşketinên mezin çêbe yan jî bi rengekî Kurd êdî li wir bibin xwedî statûyekî fermî, ne xwedî statûyekî de factoyekî ya wekî wiha û her wiha ev pêvajo li Sûriye ber bi pêş ve biçe bêguman wê Kurd di desthilatdariya Sûriyê jî ciyê xwe bigirin. Yani tena serê xwe wê li herêmê xwe desthilatdar nebe. Tiştê tu dibêjî Tirkiye gav bavêje navêje. Ne meseleye evaya meseleye navxweyî Kurdan e, stratejiya Kurdan e ji bu projeyekê demdirêj. Ez wisa difikirim. Divê pêk bînin û seqrar jî dane. Niha meseleyekî din eger giriya dewleta Tirkiye li paş keve. Devleta Tirkiye bibîne ku êdî ne di xeteriyê de ye. Têkiliya xwe bi Amerîkayê re, İsraîlê re, welatê Ewropayê re baş bike. Hem derheqê Rojava da Sûriyê û êdî hewcedariya dewleta Tirkiye namîne bi Kurda re lihev bike. Ew ê çawa be? Wê demê derînekî bi qenaata min yani fantastîk e. Tiştekî ne realîst e. Ku realîst bana hatta nuha daha car pek dihat. Eger realîst bana hatta nuha daha car devleta Türk êrişên xwe didomand û çi car behsa vê pêvajoyê nedahat kirin. Yê ku dewleta Tirk aniye vê raddeyê ew tiştê ku tu dibêjî ji ber ku nedkarî bû bike niha mecbûr maye. Yani em bêjin dewleta Tirk bi kêfa xwe negotiye ku ya meseleyekî wisa heye em vê tişta çareser bikin. Çareseriya vê tişta çi ye? Çareseriya vê tiştê îmraliyê em dikarin gel birêz colan biaxivin û van tiştara çareser bikin. Lê tiştê wisa çê nebû. Devleta Türk van tiştana hemû cervan. Çima em dibêjin van tiştana hemû cervan? Devleta Türk piştî pêvajoya çareserî ya 2015 xirab bû, planê ku 2014 çêkiribû xist beriyetê. Ew plan çi bû? Plana çokdanînê bû. Ne wisa bû? Yani wê demê dewleta Tirkiye ketiye ser rêyekî bêveger. Mecbûr e ama vê mecburiyeta xwe jî gava pêk bînin niha naxwaze di nav xwe de em bêjin aloziyekî eşkere bike. Ha ev tiştên ku ser CHP çêdibe bi rastî jî ew divê meriv ser wî jî biaxive. Yani planekî taybet jî qenaata min li wir heye. û bandora xwe çê dike çê nake nizanim ama pêşerojê de em ê zêdetir bibînin. Çünkü mesela 2013 û 2015 de ê ku dijberiya vê pêvajoyê bi tundî dikir CHP û MHP bû. MHP niha pêşengiya vê pêvajoyê dikir. CHP niha dijberiya vê pêvajoyê nake. Herî dawî Özgür Özel serokê CHP Ravîn Stekre Axfî pir berfirehî röportajek berfirehe. Têda basa mafê Kurda dike, mafê perwerdeyî dike, bikaranîna zimanê Kurdî, heqê Kurda dibe em wekê CHP piştgirî dine eger dosya were meclisê. Ama divir da tiştekî din jî balkêş dibêje Özgür Özel. Ew tiştên mayînde bi vê desthilatdariya niha ve çê nabe. Yani ez niha rabim bêjim. Ama normal e. Partiyekî muxalîf e, dixwaze were ser desthilatdariyê, heqê Kurda eger were dayîn dibe em ê pêk bînin. Yani vaya ne normal e ku partiyekî muxalîf wekî CHP eviya mesela meseleyekî ser partiyayê. Eger tu çavê dewletê li meselê binerî, meseleyekî ser bi partiyayê. Ji bo wê yekî mesela partî divê bi nêrînên xwe ku ew bên ser desthilatdar vê meseleyê çareser bikin divê li vê meseleyê nenerin. Qesta min ne ew ku Özgür Özel ne rast dibêje. Özgür Özel rast dibêje. Yani bi vê hikûmetê re çareserî bi rastî jî zehmet e. Mamoste biryarek ya pasa dîrokiya dewletê tu çima bikî para AKP? AKP ku xwasa zulm li Kurda kiriye. AKP niha pêşî li vê pêvajoyê digire ji bo wî dibêjim. Yani dezbêjim Özgür Özel mafdare ku awqas marifet ve devlete neke para heman tiştî dibêjim ama bi rengekî divê
AKP jî divî warî de ew nêrînên xwe berjewendîperest ya hizbayetî jê derkeve. Eger ew nebe, ne Özgür Özel, ne Bahçeli, ne Edirne'ye nikarin vê gava bavêjin. Yani li aliyê devletê de divê lehevkirinekî esasî çêbe. Ew lehevkirin çê nebiye. Fakat guherînên CHP min dixwast bi taybetî bal bikişînme wê yekê guherînên CHP divî warî de gelek mühim e. Çima mühim e? Çünkü ew damezrandina komarê de ê ku vê stratejiya ku 100 sal bûyî belayê serê gelên temamî Tirkiye, serê hemû Kurda bi destê wan çêbûye. Yani piştî 24 red inkar asimilasyon ew xistin beriyetê. û heta niha jî siyaseta xwe ser tunebûna Kurda pêkanîne. Em bêjin İslamîstên Tirkiye ne divî warî de wek wan nedifikiriye. AKP'yi bi xwe jî mesela niha red inkar asimilasyonê de tiştekî cuda difikirin, fakat desthilatdariyê de tiştekî cuda difikirin. Yani ew siyaseta Osmaniya nû hê jî dev jê berdedane. û dixwazin mesela nakokiya wana Lozanê jî ser wê yekê. Ew dibêjin ku em bi Lozanê ve mewenda kiriye. Çima mewenda kiriye? Axa me biçûk bûye. Peki em ê niha çi bikin? Em ê Lozanê tune bikin û axa xwe mezin bikin, mezintir bikin. Lê fakat ê ku Tirkiye niha serperiştiya CHP'ye dikin, dibêjin Lozan rast e, bi Lozanê ve devleta xwe damezrandiye, em divan sînora ve qaîlin, fakat guherînekî din çêkiriye ew siyasete ku heta niha me red inkar û asimilasyonê heta niha aniye me xeta kiriye, niha şûn de yani xetayê xwe CHP'ye de hin alî dibêjin. Ew netewperestên din nabêjin. Divê ew ya biguherîn. Evyana tabii hemû nav hev de ne bi rastî jî yani divê meriv baş, rêk û pêk ve pêvajoyê binere. Fakat du tiştên esasî heye. Yek aliyê Kurda divî tiştî de siyaseta xwe rêk û pêk bi gor em bêjin stratejiya xwe ber bi pêş vedibin. Hin nakokî hene tabii neku tunede hin jî ew pirsgirêkên hizbên siyasî yan navxwî bi tevahî nehatiye çareser kirin. Yani ev ya tene serê xwe xestam ne ew ku pirsgirêka navbera PKK û êdina pirsgirêka QDP û yeneke jî vê meseleyê alaqedar dike. Ama ji alî devletê ve tulê binerî hê jî nav wan di zelalî tuneyê ya din jî ev 10-12 salên dawiyê de divê em qebûl bikin Erdogan sistemekî nû damezrand. Ew sistem niha ve çawa bibe ew bi xwe jî nediyare. Yani eger tu sistemekî hukukî nû çênekî siyaseta nû jî bi gor wê zemînê tu amade nekî, tu nikarî pirsgirêkan çareser bikî, tu gava pirsgirêkan çareser nekî, aloziya te wê tene serê xwe bi Kurdaran nebe, wê hemû aliyan re hebe. Yani civak îrol Tirkiye pirsgirêkên mezin re rûberû bane û xetera herî mezin jî ji bo Tirkiye hebe. Mamostem zû biçin du sê mijarêdin hene. Dixwazim ji te pirsim yek paketa darazê yek li Başûrê Kurdistanê civîna dohya partiyên siyasî li ser banga Mesûd Barzanî. Yek jî ev heyeta ku çû Şamê em zû çêkin. Niha paketa darazê çima mühim e? Yek jî îşaretên pêvajoyê bû. Niyeta baş ya pêvajoyê. Ka AKP devlet hepsiyên Kurdan berde bernade. Ama me dît ku ji paketê derxistin ev çawa çê dibe? Yani paketê divê gav tiştê xuya dike tenê girtiyê nexweş hene. Yani ji girtiyên nexweş wêdetir em bêjin tiştê ku ji bo vê pêvajoyê bibe bersîv tê de tune ye. Ez bi xwe berdana girtiyên nexweş jî bi rastî eger rêk û pêk were bikar anîn tiştekî biçûk nabînim. Yani ew jî gelek mühim e. Divê em bîr nekin. 2013 û 2015 de notên İmraliyê bixwînin serî heya dawî ê ku zextê dataniya ser devletê digo girtiyên nexweş berdin. Girtiyên nexweş berdin. Heta niha jî gelek girtiyên nexweş li zindanan jiyana xwe dan jiyana xwe dakirin. Niha mesela girtiyên nexweş jî mühim e. Divê demildest bawayekî zû werin berdan ka em lê binerin. Piştî vê paketê çünkü paketê de rewşa girtiyên nexweş jî dîsa danînê keyfiyetê.
Yani duhazın vek bazariye ki kar binin. Tişteki bazariye nemaya. Yani tişteki bazariye nemaya. Özgür Özelci de beje. Hemi suç ile hember devleti de ben meruf kare af bike. Çünkü suç ile hember devleti ne mesela ama suç indin şahsekle hember şahsekitin suç kirbe o de ne aide devleti yani hakimiyetine hem af bikin yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Ama mesela girtiye nekhoşi bir fakat devir de esas evku samimiyet devlet ve samimiyet ahu siberoj nişan bedir nedir? Samimiyet de kastemin ne terikula hember kurdavetçi gav benavetin. İrol Türkiye ya heri mühim hukuk tüne yani hukuk gor destura bingehim gor yasayın hey naib karani. Probleme ve ne teneli hember kurdar la hember civaki hamici hukuk naib pekani. Ya denji psikolojik. Ma mesela hukuk var pekani ju hukuka Türkiye şu kıfşiye. Tülguri hukuka Türkiye tevgerici disa bi adaletiye. Tabii problem ne hukuka yani adalet pek zihniyet esası lazım. Tu zihniyet mi gorili? Naha heyeta Rojava Kurdistan'ı Revbriya Xaser çu Şamil benda çine ve çiçebe Suriye. Yani işte ku dve heyet duxiye ya heri baş eve ku pişti kongreya yekti ya Rojava Kurdistan'ı çebu heyet ji bavaya ki geçti jali hemu kesan ve jali hemu hezan ve hatiye pek anin yani heyeta heri bilind embejin eve le dosyayı van gelek destevandı yani ne tane seri xoan bejin jbo peşeroja Türkiye Suriye çi peyviste hemud nav dosyayı vandı heye. Mumsta tişti kes famlakim. Revbriya Xaser dibêje bila bilez bes peymana dinabera Mazlum Abdi ve Elşara da pek vere. Devleta Türk dibêje bila bilez bes ev peyman pek vere. Herkes dibe bila ev peyman pek vere. Çiye yani ama ajanda evan ne olsa mesela mesela ajanda evan. Yani hem fikrim juraya giştire dibêjin nikarın dijberi bikin. Gava diraya giştirdi dijberiya wan tişta bikin ve gelek kes jî dijberiya wan bike dijberiya şara jî bike dijberiya devleta Türk jî bike le fakat dibini de jî ji bo ku ew pek ne gava davêjin yani şara dehê adarê de peyman mor kir duro şunda destura bingehîn ya nû ji raya giştira ragehan ku tê de yek tiştek tüne bu yani gor peymanej bu xodi yek gotine ki herkes ilgori xwe tercüme dike ve navaroka peymane jüy vedatir yani duhazın vakti kazanç bikin le fakat hatta daviya ve sale brengeki vakt şu an rejihatiye dair ama besinor ne vakta var ya denji tişteki balkeş yani kanaatamın şar az zedatir bavariya xub Türkiye nayne Bugor Türkiye tevna gere. Ma sistema ku şar aduhazı çeke sisteme ki vaka Suudi Arabistan'a. Sisteme ki vaki embejin Ürdün'ü Katar'ı. Yani şeriateki ku ali embejin devletin deslatlar yen cihanı civarın kabul kirin duhazı çeke. Naha peyvendiyen İsrail ve Suudi Arabistan çavay. Çıpırs kirek naberemandı tüne. Sibero şarajı hemen tişti çebike ve kesek bir şarayla alakadar ne bece teçma van insanına idam kiriye teçma nizanım ara kadaha kiriye nizanım te kafe u davet u nizanım çu falan be van te kadaha kiriye te jiyan gel rene işte derdivan ne ve böyle fakat ve tiştabe person Sibero emnahiye İsrail'ciye nelciye Jibo velatin Rojavayı hebuna Suriye xetera an ne yani ev cihadist ve elvan dera xu perverde bikin o dureci ve varın le Avrupa'yı bombayan bitakinin anna perskirek divi var ide jibo ev perskirek yani jibo vetişteci şara de fikri eğer sisteme ki büyü rengi ya şer'i çebike Tkare Kurdajı navda bifetsini yani o tişte 1924 de devleta Türk bilozane ve çekir nuhaji şara de fikir ku be heman rengi tişte ki nu çepki fakat çeke yek gotrek bejim bi kadirim Kürt ne Kürde 1924'e piskirek avana heri mezin ceva Mamısta pergala Revbriya Xaser Rojava Kurdistan'ı jibo Kurdan bir nırxek manevi per acayip اگر معروف چاپمنی بشوپینه مدیا جواکی و نیرنی کرده بشوپینه خطا سرعت تمام کردانه
هما هر پرچین کردستان لسر روجاوی کردستان هم فکرن. Aynen öyle. پر عجیب. خطه کی سوره نرخه کی قیمته کی معنویه. Püskürek devlet Türkiye ve şarajı ve hatta hezen hegemonik en cihanici. Yani Kurd kudret taviz din ama rojava asla taviz naxwazın beden. Ev mesele ki. Naha emderbasi başuri Kurdistan elbette rojava Kurdistan pırtıştane merov niqaş biki ama tabi vakta mecib sinore. Başuri Kurdistan el ser banga lezgin ya Mesut Barzani civim pekat do encam çiye nizanım li navbera hükümeta Bağday u Başuri Kurdistan her kutça xirad be ev işareti çiye maaş naşinin ev ci dava peri petrol etkin ev çava safi be mesela yani civine çi derket despeki de gavamın akvi got ya nakokiya nav kurda tenaseri xwan bejin gava ve pevajı ve denerxinin ne peyvendiyen PKK u rexistine dirane peyvendiyen navxuyen rexistine dirane jihe le taybet ji le Başuri Kurdistan'ı peyvendiyen Part Demokratik Kurdistan u yektiyen İçtimai Kurdistan gelek mühime gelek mühime bir tekliği vanı Türkiye'ye ve alakadarı, bir tekliği vanı Irak'la alakadarı, bir tekliği vanı İran'la alakadarı, hatta peyvendiği vanı gel Rojava'yı Kurdistan ilacı, gel Suriye ilacı alakadarı. İcad devi varide mukabın, yani ev bu çenme, haft derbas bu, hilbijartın Başuri Kurdistan'ı çe bu, leheci hükümete kitüne. Ev hükümeta nun nehatiye çekirin, hükümeta heyici, peymanin ku hemu Başuri Kurdistan'ı greb de çedike ve ki hükümeteki hebe yani de esas akuda hükümeteki ku jali gel ve hatiye kabul kirin tüne u çendin salacı usaya İca ev püskirek hatta ku çareser nebe püskirek evani Bağdaycı ve çareser nebe çıma çünkü Bağda jinakokiya nafhuyi ya Kurdal Başuri Kurdistan'ı istifade etke abviyavaycı ev Heremen ku nikaş servan heyed seride Kerkuk heci püskirek ne hatiye çareser kirin. Heci püskirek ne hatiye çareser kirin. Gor maddeyse çül diyemin. Devya bu hatta no referandum çe bana. İcavan tiştara çe nabe juan istifade et ki onu hember ve ekeci heza khub kartini heza üçiye hezayı pere. Pere ku desti xuda heye wana jibo karbendin Başuri Kurdistan'ı jibo peşmergeyin Başuri Kurdistan'ı naşire maaşı wan nade. Hin sedemam gor xud dibine ama ev sedem jimler aslında yani noha sistemeki embejin jali abori ve navbera Irak u Başuri Kurdistan'ı da tüneye. Embejin Kürt li Başuri Kurdistan'ı dire ve biriye xud sistemeki çe nekirdi. Bankaya ki ya Başuri Kurdistan'ı tüneye bankayı partiyaneye. Arteşeki ya Başuri Kurdistan'ı tüneye. Arteşa partiyaneye. Yani heza peşmerge hejina atiye bahem. Embejin yasav kanunen Başuri Kurdistan'ı tüneye. Yasav kanunen Süleymaniye hey, yasav kanunen hevlere hey. Oji deste partiyan de hatta ve hatta deste revebran de. Yani tu insana ki bu kuji dbeku smeser ismi neye girtinci çıma dbeku hin rayadar bejnaku viyan negrin. Gava got viyan negrin jbave kese de yuy bikrin. Evan sistemada dve beçekirin. Ev püskirek hatta çareser ne be? Kek Mesut Başkiriye, baş ku civan diye kadebe ev jbove püskireke hatine bahev lehevid kim ku jbo püskireken esasi benehav bahev u vana çareser bikin. Gerek spastik momsta 35 dakika der basmun tabasa 15 dakika kir müşterek gotu 15 dakika tira menake. Te ahir gola xubal. 35 dakika ji tirnake. Sohbet te pır xoş. Türkiye xoş momsta. Her evi. Hevid kim demek ki direjden bu karbon hami meseleyin Kurdu Kurdistani usa İnşallah. Reiskin